دەم باش ji bona her insanekî û mirovkî baş. Bi rastî wexta ku yek xwebikê xwedî qewmiya divê dîrokekekî hebe. Divê axekekî hebe. Derît axek heker dagerkirî bê yan jî azad bê wek hebe. Elmuhim dîrok isbat bike ku axa te ye. Çandek te hebe. Hunerek te hebe. Zemankî te hebe. Adet û teqalîdê te hebin. Hingî tu karî navê qewmiyek xwe isbat bikî û tu navkî li xwe kî. Tu çi navê jî li xwe kî? Navkî kevnare bê, navkî nû gotil bejna xwe bînê tu karî li xwe kî birayê min. Ve cevê taliyê di nama Êzîdiya de hinek derketina dibe em el qewmiyel Êzîdiyan e. Tu nebêje qewmiyel Êzîdiya, ma'na wê tu ne Êzîdî. Yan tê wek me bê, yan tê bi me re bê, yan dildijî me. Belê, em xwedî çandin û xwedî axin, axek dîrokîn e, hemû tiştê me hasir e. Lê navê el qewmiyel Êzîdiya bi rastî heger nû bê, heger kevin bê, ev jî ji me re ne derd û ne xema ne merema min e. Ev tiştê ku rabûyî bi navê qewmiyel Êzîdiya ez dibînim, wexta ku tu bikevî dimn û waqeê meselê, ji heqê me Êzîdiyaya ku em bêjin, ji alîkî ve qewmiyel Êzîdiya. Ji ber ku di dîrokê sax de me xwe bi Kurd û Kurdistanî me da naskirin û me bi xwe da fêmkirin û heta niha jî gelek malbatê me em inkariya navê Kurdîtiyê nakin û ne ku xwedînekê li dijî navê Kurd û Kurdistan berbirayê minî Kurdê welatparêz şaş fêm nekin. Lê tu ti cara nikarî Êzîdîkî ku bi destê İslamîkî hatî îhanekirin bi zêdey hezar salî, ferman lê hatî rakirin zêdey hezar salî, hatî wêrankirin, hatî talankirin, keç û mal û zêç bi destê wî Kurdê İslamî hatiye tecawuzkirin. Teb'an ew tiştê ku wî Kurdê İslamî kirî ne bi navê Kurd û Kurdistanê kiriye, bi navê İslamiya Kurd kiriye. Em vî tiştî jî nekin stûwê Kurdîniya camêr. Hingî li wê derê wexta ku em van tişta vekin û vêr û pelê vekin, zor e ku tu Êzîdîkî Êzîdî bikê bira bi Kurdekî İslamî re. Kepêk ve jiyan û kembirayê hebin û divên hev re bijîn û nizanim çi, zor e birayê me. Bahweriya me li vê derê qet vî tişî nayê û ecî reddil fi'l li dijî van kesa hinek Êzîdî hatin ku el qewmiyel Êzîdiya. Baş e xem nakê û ez jî bi qewmiyel Êzîdiya re sersera û serçava û ne li dijî bê me. Bi rastî her biraderkî minî Kurdê welatparêz bi Kurdistanî jî re ew jî ji me re ne giran e û ne derd e û ne gelkî xem e birayê min. Yani ez wî jî bira ji xwe re bînim û wî jî wek xwe bînim û xwe jî wek wî dibînim. Ti ferq û cudatiye a zêde û li dinabîna xwe wî de nabînim. Lê belê merema min ne ev qat tişt e birayê min. Merema min li ser çi ye? Wexta ku kes rabin bixwazin vî miletî birêve bibin û navkî li vî miletî bikin, divê ew kes insanî zane bin, insanî dîrok nas bin, insanî berî her tiştî xîretkêş bin û dîroka wan dîrokek muşerref û paqij bê û insanî ji rihê xwe de paqij be. Lê ev kesê ku ser van sosyal medya û tewasıl îçtîmaî dibêjin em qewmiyel Êzîdiyan e. Li derveyê welat yanî ji derveyê başûr li welatê biyanî dibêjin. Lê li başûr ehlê wan û xwediyê wan û malbatê wan hemû partî ne û hemû Kurdistanî ne.
إيجو العراق جي دبيجي دبي قومية الإيزيدية أو شي قهايا دولة عراق إبراهيم بويا عسكري عراقي وراتبكي خوي باشي جوانسطيني وهاتيا في قوتني وفي اشتغالي استغلال دكي السرسري إيزيدية إبراهيم نقو مرماوان وإيشاوان السر إيزيداتية دليوان تشيه بإنه هاتنا قومية الإيزيدية شك هاتنا الفيدري حنكي خو بملطكي بكن بعاطفة ملطكي بليزن ديسا از فيغوتني دوباركم بعاطفة ملطكي ليزن ديسا از دوباركم هاگرش ما إيزيدية أم بخوازن خوا جدا بكن جو كردينيش طرف كيبا از قلكي حق دتم ما إيزيديا جبرقو أم إيزيدي ديسا بيكي إسلامي را نكان ببن براو نكان ببن يك قومي از نابيكي مسلمان را يكي إسلامي الفيدري شاش في منكن برايم وأف كسيقو أف تشتيك قلكي مهم برايم أف كسيقو دبي القومية الإيزيدية قومية الإيزيدية جمرة بينج كسي مشرف بينج كسي ديروكاوان بشرف بينج كسيقو أفعالي وان ودانوستاندنا وان وأخلاقي وان مشرف وبشرف برايمن وبينج كسي قلت بي أفد آستا كيدنا آستا أكاديميا بلندنا جديروكي ناستكن دبستان وزانقوي مظن خلاص كرنا ودرباس كرنا جمرة بيرن برايمن أبو برايم جبرقو قومية بدستي إنساني نزان وإنساني ديروكاوي خرابة ياوي كسيوي شخصي جيانا خدا تشكي باش نكري تقوميتنا ينافا كرن عزيزي من سلاو بريز جبونا هر إنسانكي بريز وهول هولا طاوسي ملكا ودمك خوش وقش شهر إنسانكي باش ودلقش قلي إزيديا قنجو خرابي خوا شهر جدا بكن وناس بكن